Tamen ewrike demê ku min mûçê xwe wergirtî tiştekî bi sedme û gelekî ecêb rastî min dît ew jî birîna beşek bû ji mûçê min. Pisyara min bo vê desthilatê û bo vê perwerdê ew e, erê boçî di nav van hemî mamosteyan de bi sedehan mamosteyên boykotkirî boçî bi tenê mûçê min û yê mamosteyekî dî bi tenê tête birîn? Erê piştî wê qurbanîdanê û wê eşkencedanê û wê azara bi serê me hatî, di nav dezgehê de ragihandinê de hemiye dîtî. Rêveberiya perwerdê tu dê min xelat key an tu dê min celat key? Erê rêveberiya perwerdê pisyara min ji te ew e. Şîna tu bêy min siza bidey, boçî tu naçî dîvçûna wan bînayetê Perwerde bike evê devera Amêdiyê yê ku destê desthilatê de û destê hîzba desthilat de evrûke bînayetê te bi xwe bi xwe, bînayetê rêveberiya perwerdê yê destê meqerratê di hîzbî de û tu neşê bi livî ji ber. Belge dê bo te selmînim û yê di ber destê min jî. Eve bo maweyê 15 sal e mamosta bi navê mamostayetiyê yê li meqerratê di hîzba desthilatdar dewama xwe diketin û yê mûçeyê li rêveberiya te werdigirîtin. Boçî tu newêrî biçî Hesêbê digel wî dabikeyî. Yek du roj min boykotkirî tu tê moçê min bibirî û tu min siza bideyî. Ez dibînim ev sizadane sizadanek ne ya îdarî ye belku sizadaneka siyasî ye. Li seranserê Kurdistanê boykot hate kirin dijî sîstemê paşkewtî. Me mamosta jî li devera Şêladizê her wisa me boykot dest pê kir li meha du û sê. Li mixabinî ve em du mamostayê hatiye sizadan moçê me hatiye birîn. Li vêrê diyar bê rêveberê perwerdê û rêveberê qutabxanê bi biryareka siyasî em ê hatiye sizadan ne ku biryareka îdarî. Hêvîdarîn ev sizaya dubare nebineve. Daxwaz dikin rêveberê perwerdê û rêveberê qutabxanê xwe dîr kin ji van biryarê siyasî.